Bismillahirrahmanirrahim. Gelî rojnamevana. îro em dixwazin di derbarê zimanê me kurmancî û zazakî em hinek parvekirina bi hev re parvekin. Lewra her diçe zimanê me ber bi hundayî ve diçe. Îdî hew keç û xortê me bi zimanê xwe diaxivin, nizanin binivîsînin, bixwînin û her diçe zimanê me jî hunda dibe. Her çiqas sala çûyî ji bona dersên bijarte ê ziman me hewl da û kampanyayek li dar xist. Me dixwast ku bide hezaran kes zarokê xwe teşwîqî van dersan bikin û dersê ziman tercih bikin. Lê mixabin em negihaş da armanca xwe ku bi dilê me be. Zêdeyî 6000 kes zêdetir par van dersan tercih kirin. Tiştê ku me dît û me tecrübe kir ku ev e beriya van xebata bi mehan lazim em dest bi xebata bikin. Lewra ji sedî heştê gelê me nizanin ku dersên bijarte derheqê ziman de heye û Wezareta Perwerdehiyê imkan daye me ku em karin zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin. Ji ber wê awayî lazim e em vê hişmendiyê xurttir bikin, zêdetir bikin û belav bikin li tamamê Tirkî. Madem ev imkan niha heye, di dibistana navîn de Wezareta Perwerdehiyê vê imkanê daye me, çima em vê imkanê ji destê xwe diberdin. Lazim e pêşî em mesuliyeta xwe bicîbînin. Bi dehan sala me digot hebûna me tê înkar kirin, zimanê me tê qedexe kirin. Hêjî niha di gelek ciya de, di ciyên fermî û resmî de zimanê me qedexe ye, em vêya dizanin. Lê nayê wê maneyê ku em van imkanê ku îro bi destê me em karin bikin, em ji destê xwe diberdin. Her çi imkanê ku niha di destê me de lazim e em bişoxuleynin û van îmkana ji dest bernedin û zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin. Ne tenê ziman, pêra pêra elimandin û hînkirina edebiyata Kurdî, dîroka Kurdî, wê hişmendiyek mezin di gelê me de zêde bike. Lewra Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de jî ji me tevare gotiye. Rengê me, şiklê me, zimanê me, qewmiyetê me ji hev cuda ne, ev jî ayetên ji Xwedan e. Ev cudabûn nabe sebebê ji hevçûn û pevçûnê, nabe sebebê şerê navxweyî. Em 85 milyon însan li ser vê axa Tirkî bi hev re zêdeyî 100 salî em dijîn. Xwedî derketina li zimanê xwe her çi kurmancî, her çi zazakî, her çi Çerkezî, Lazî fark tune ye. Em tev hem welatiyê hevin û heqû mafê me wek hev heye ku em ser vê axa Tirkiyê bijîn. Belê rast e gelek kes li ser van cudayetiyê me dixwaze ku em bi hev kevin, em ji hev biçin, birahtiya xwe xera bikin, lê em jî dizanin û neyarê me jî dizanin elhamdülillah em ê musilman. Em birayê hevdû ye. Xwedayê Teala û Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rê nîşanî me daye ku lazim em hîj hevdû bikin, hevdû qebûl bikin, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi zimanê xwe em hevdû ji hev dûr nekin. De divî warî de beriya ku em gazinê xwe li hikûmetê bikin, beriya ku em gazinê xwe ji Wezareta Perwerdehiyê bikin, pêşî em ê gazinê xwe ji xwe bikin. Di serî de em ê wezîfeya xwe bicîbênin, mesuliyeta xwe bicîbênin û berê zarokê xwe bidine van dersên bijarte. Belê serê salê wê dest pê bike, lê beriya ku serê salê were, ev sê-çar mehê ku hê mane, em dixwazin kampanyayekî li dar bixin, bi berfirahî û bi cûr fealiyetên din em însanê xwe hişyar bikin, da ku zanibin ku ev imkan heye. Bi rastî jî dema ku par me dest bi kampanyayê kir û ew saziyên sivîl ku ev çend sale ku dest bi van kara dikin, ew jî dibêjin gelek kes hêjî nizanin ku ev imkan bi rastî ji gelê Kurd re heye.
ji sala 2012 virde Wezareta Perwerdehiyê vê imkanê daye me. Lê mixabin me vê imkanê heta niha neşoxlandiye. Wezareta Perwerdehiyê li hêviya me ye ku em berê zarokê xwe bidine van derza tercih bikin, da ku ew jî ji maran mamosteyên Kurdî zêdetir bikin. Çiqa tercih kêm bin, mixabin mamoste jî nayne tayin kirin. Lê dema ku hinek rêveberên dibistana agahdariyê nadine gelê me, nadine dêw bava, hin jî bi tirsa ku li ser navê rêxistina bêne hesibandin ji ber wê tirsê naxwazin agahdariye bidine dêw bavan jî. Lê lazim e em ji jîkî dest pê bikin. Par me destpêkek danî, lê lazim e em divê rê de bimeşin, da ku gelê me jî berê zarokê xwe bidê van dersên bijarte. Bi heman cûreyên fealiyetan îro îlana destpêkirina vê kampanyayê em dikin û her çi siyasî partiyên ji hev cuda hebin. Navê wan çi be ji me re ferq tune, em ê wana teşwîq bikin. Her çi saziyên sivîl û şexsiyetên hêja hebin di vî warî de bixebitin, rewşenbîrê me keda xwe birjênin, em jî hevalê wan e, hevalbendê wan e û piştgiriya wan dikin. Helbet di derheqê Wezareta Perwerdehiyê de hin xebat jî bi rastî lazim in. Lewra lazim e pêşiya van dersên bijarte bêvekirin. Kes metirsiyek ji xwe re tehlîkeyek nebêne û zarokê xwe bi van dersa bike ku perwerde bibin, fêrî zimanê xwe bibin. İnşallah ez vê mizgîniyê didim. Par sala çûyî belkî zêdê 6000 zêdetir zarok van derzan tercih kirin. Hem bu vesîla kampanyaya me, hem bu vesîla kampanyayên saziyên sivîl. Lê em hêvî dikin û dixwazin înşallah bi 10,000 din jî îsal vê zarokê me van dersên bijarte tercih bikin û ez bank li gelê me dêw bavan dikim nehêlin ku zimanê me bêşbîr kirin. Îro bi her awayî zarokê me asîmîle dibin, zimanê xwe hunda dikin. Örf û adetê me, kevneşopiyê me her diçe hunda dibe. Em nehêlin, em pêşiya vê xerabiyê bigirin û ya ku Xwedê ji me qebûl bike, ya ku me jî serfiraz û serbilind bike, ev e, mala we teva ava, misada we heb. Mariya ve bi xatirê we.